Mîro navê lehengê romanê ye. Îkram Oğuz di romanê de derd û kulên şer û koçberiyê bi çavê Mîro bi zimanekî zelal û herikbar vedibêje. Naveroka çîrokê li herêmekê Kurdistanê derbas dibe. Lehengê romanê Mîro wek sêwî çavê xwe li dinyayê vedike. Ji bûyîna wî şeş meh şûn de malbata wî koç dibe. Di rêya koçberiyê de diya Mîro bêçare dimîne û pêçeka wî di bin dareke kêleka rê de dihêle. Xalê wî pê dihese û vedigere Mîro xilas dike. Mîro di xortaniya xwe de qirkirina Ermeniyan bi çavê xwe dibîne. Di serhildana Şêx Seîd de tê girtin. Ji her du şerên cîhanê sax û selîm difilite. Di jiyana xwe de ji şer û pevçûnan, ji xwînrijandinê dûr disekine. Mixabin dawiya emrê wî de ji bo gavek erdê vikgî vala şerê malbatî derdikeve. Rojekê pismamê Mîro riya Mîro dibire û wî dibe li ser çiyayê Şahwelat bi hespê wî ve girê dide û her diyan bi hev re dişewitîne. Romana Mîro ji aliyê nivîskar Îkram Oğuz ve hatiye nivîsîn û ji aliyê Weşanxaneya Doyê ve hatiye çapkirin. Roman ji 139 rûpelan pêk tê û çapa yekem di sala 2014 an da derketiye.